Dema ku tu li gel koçberekî ji Efrînê danûstandinê bike, yekser ji te re behsa xwezaya Efrînê dike. Bêyî wê mijarê jî nikare dest bi axaftinê bike. Ewqas koçberên Efrînî girêdayî xaka xwe ne. Tevî ku heft sal derbas bûn, hîn jî çiya, şikeft, newal û deştên Efrînê di hişmendiya wan de maye. Dayika bi navê Semîre Omer Yek ji koçberên Efrînî ye, du caran koçber bûye û niha li taxa Eşrefiyê ya Helebê dimîne. Dayika Semîra behsa êşa derketina ji Efrîn û Şehbayê dike. Muamerekî duwelî li serê miletê Efrîn hat kirin û bi wê muamerê jî bi rêyê Tirka û çeteyên wê jî êrîşî Efrînê kirin. Helbet me pir zor û zehmetî dî. Du mehan ber xwe da ku hetanî ku kanibî di hundir Efrînê keta. Lê eman êşê milet pir kişandî pir bî. Di bin top û tivinga de her rojane şehîd jî diketin, rojane miletê medenî sivîl jî diketin. Hêviya dayika Semîra ew e ku bi awayekî garantî û birûmet vegere ser xaka xwe di nava mal û milikên xwe de jiyan bike. Lê ema dîsa jî niha em kar xebat dikin, em xwe bi sîstemli dikin ku em kanibin biftilin Efrînê. Wek em dibînin erê rê heye milet darê tê lê eman eman hîn tune ye. Yanê hîn tu bibê milet herê bi kêfê xwe û ser milk û mewalê xwe biîşê tune ye. Ê me wek malbet em yanê milkê me heye, mewalê me heye yanê xaniyê me lê ema gîl erdê ye. Hîn çete tê de ne. Dernakevin. Yanê hîn me nav erdê xwe nediye. Me nezê tînê xwe dîne. Yanê em bi hêvî ne ku em jî derbas bibin. Yanê em bi rêkekî nav dewletî pişê me de derbas bê herê ku daman hebê, emen hebê. Yek ji xalên Peymana Dehê Adarê ya ku di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyê Ehmed Şer'e hate îmzekirin de, vegera koçberan li ser cih û warên wan bû. Lê pênc meh di ser peymanê re derbas bû û heta niha ev xal neketiye meriyetê û ew çete jî ji Efrînê derneketine.